Gotina Elî bi guhê xwe bihîst, bala xwe da rewşa Elî bê çawa mineta xwe ji Ferîd ji ewqas leşkerê reşkota nakişîne. Bala xwe dayê etmenekî berdide karwanê xwe, sewalên barkirî li hev vedigerînin. Pêşiyê pêşiyê ser pêşiyê paşiyê de aloze dikin. Ji planên mamê tirsiya lêva wê ya jorê qelişî hate jêr lêva hate ser lêva jêrê. Rabû got ku ez halana nadimê reşkota û filît bi Xwedê him reşkotê ji pişta berxê min birevin. Xilasbûna wî ji destê Elî tune ye. Bi dengekî hêlî Kire gazî û qerên lewan digot, Filîto, lawo, li gira li girdika, lawo lê mêze bike, keç û bikan reşkotan teva xwe dane banê xaniyan. Li serê riya, li ber bêriya, li cihê bilind lawo teva xwe xemilandine, zêr û pêçe pêç pêç bêlikê xwe dane ser pêsîran û cotê memikan. Hûn bala xwe bidinê Şêrîn xanimê pêşa xwe tijî cebirxane kiriye aniye dehla jêrîn nava direka. Gelek qîz û bikên reşkota hûn şahîdê îfada devê şemê bin. Gava Elî lêxe û Filît bikuje ji reşkota kî heyfa berxê min hilde ez ê ez ê bêjim şemê nuh bûye bûk ji ji bavê Filît re peya bû. Filît mînanî bizmarekî bişeqite ji binê pê min derê ji bin sola ji bin çarixa ji bin van şimika. Filît gotinê diya xwe bi guhê xwe bihîst, rabû ser xwe destê xwe avête qevza şeşxanê çû pêşiya şemê got, Dayê tu xeman nekişîne, tu berxê xwe li kûraniyê bi şêriyê biçûk nebîne, tu dizanî lawê te hêrsa wî ji ji kê were bi pey keve, hêlîna wî wî li li ezmana li tebeqê heftan çêkirî be, lawê te hêlîna wî bihilweşîne. Lê dixe malbata wî belav dike, jin û zarê wî li hêviyê hêviyê xelkê dimîne. Dîsa tu xeman neke, lawê te te yê lêxe Elî û Emê bikuje. Terş û talanê wî karwanê wan tevlî karwanê xwe bike. Rabû ber bi ber bi çepera xwe ve çû. Êdî tarî ketibû erdê. Gule bi devê tifingê kesekî neket. Elî Gazî Esed birayê xwe, Şêxmûsê lawê apê xwe û tevî hersê zilamê dinê yên ji malê kir got, Her yek ji we çend heb xulaman hildin, yeko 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 barê sewala bigirin, hûn dizanin hêsir hesp bi barê xwe ve li hêla din mane, li hêla me jî barê ga û yên devan e. Wisa bikin bara bidin ser hev bila kesek pê nehese, em ê tevî têkin mewziya heta sibê reng bi bila haja filît pê nebe. Vana barê kîjan sawalî peya dikirin, hefsarê wana vedikirin azad berdidan. Mamê jî ji xwe re di nava wana de rûniştibû. Ji wan re tecrûbeya xwe ya mewziya û şer re dişixuland. Ji wan re salix dida, wan jî çê dikir, bar didana ber ser bara mînanî Sûra. Sûra Amedê di bin gelî de li hêla çiyê de bilind dikirin. Seba devê tivingê xwe derxin jî di binê bare de qulik dihiştin. Li aliyê piştî jî dehl bûn lema di serî de jî cihê ku karwan bihatana tê re biçûna rêyek tenê bû lewma diketin çepera diketine çeperê çeperê Filît. Em ê dizanîbû ji jêr ve zûzû gulê hevraz nagihîje wana nizm danî. Êdî serê sibê bû dîkê paşiya bang da karê wana qediyan. Mamê gote teva her yek ji we cihekî bigire têkevine hinekî û rawestin. Nanê xwe jî bixwin. Xem nekin ku şer dirêj bibe ava çem di nava me re derbas dibe. Hûn ê avê vexwin. Vê vexwarina me teva ava me hebe. Em dikarin hetanî mehekê jî pê şer bikin. Ewana rawestiyan lê xew nedikeve çavê Memê Elî. Elî hate cem mamê li kêlekê rûnişt. Got, Bisekine ez ê hinekî henekan bikim, dilê xwe pê rehet bikim. Ka mamê min hê jî dibê tu min bihêlî birevî. Lê kêlikê rûnişt, mamê zanîbû wê tiştekî jê sewal bike lê fedî dike mamo got, Bêje Belqîtyo. Tevdek ji hezkirina hezkirina bû bû zanîbû wê ji jê pirsekê bike. Elî got, Mamo de ka îja ji min re bêje ka hetanî niha gotinê te ji min re got sedema wê çi bûn? Dilê wî dîsa bi Elî şewitî ji kerba li nava çavên wî nenêrî pişta xwe dayê got bila nabê bila nabêje mamê min hez ji min dike li ber min dikeve bila li hember neyar sist nebe got tiştê min got tev rast e derew nîne ez dîsa jî ditirsim sibê li min li me bibe pêsî dengî were tu were Tu birevî têkevî korta newala. Dilê Elî şewitî bi kela girî bersiv dayê. Mamo hele tu bala xwe bide ez ê ez ê bi kevanê qîrê delavê paşê de ketim bi simaqe. Te darek daniye gora bavê min de pişta min ê şikandiye ji tirsa te. Taqet di çokê min de nemane. Ûrta te li dinyayê qeliya qeliyayo. Tu bala xwe bidê li pişta Filît Qûto 3500 leşker e. Li pişta min Xwedêyê mezin şeş şeş peyayê rûtik e. Tu herdu tu herdu şeşa li dora biraziyê xwe belav bike. Bila bi sonda qesemê ez ê jî bona wan tehne te tehnê te sibê lexim me mêra bikujim. Wisa bikim ku li delavê qîrê li newala bade badesko pozê kavan Pozê kavan kevan teyran li ser cinazeyê xwînê dixwim. Bêne weqa weqe bila soza min ji te re be de ji min ji mamê min kiyê me ji pişta kê bireve. Bila jina jina me yekî jê berdayî be bi sê telaqê jin berdane. Rabû bi hêrs dûrî wî çû. Di dilê xwe de digot, Min digot qey mamê min hez ji min dike. Bi hêrs rabû wî mamê di ber lêvê xwe de dikeniya. Zanîbû wê wisa bike, êdî dikê sibê lê dida. Fecera sibê reng dibû şewqa rojê dilda serê çiya. Gelî de hî jî hê jî sî bû lê Filît li kertê bû di mewziya xwe de rûniştibû. Bala xwe dayê sewalê wana tev li çola belav bûn. Hingî dûrî hev ketin berê berê barê ser barê ser wana tunene tev tazî ne. Kete bîrê got hey mala min neketo ez bi merxasiya xwe bawer bûm. Kuro lê min fend û tecrûba emê etmanekî ji bîr kir ku ku tu bala xwe bidiye gelo çi kiriye. Gazî zilamekî xwe kir got Rabe ser xwe ka bala xwe bidê bê wana çi kirine. Peyayê wî rabû ser xwe gazî kirî got Begê min di gelî di gelî de hê jî tariyê lê çawa tê xuyanî wana jî êvar de barê ce û genim tev kirine mevzî ji xwe re. Filît di ber de ber xwe de got, Diya min bi maf maf bû ji min re got lawo tu zanîbî ez bi emê ma emê ma emê mamê gindê beled im. Gava lê bibe dengê şêra şera kesekî li ber çavan çavên xwe nabîne. Carekê dinê dinê keniya got di nava ewqas leşkerî de di welatê min de ewanê çawa xwe di wira de biparêzin. Êdî siber siber reng bû. Rengê rojê di serhedê de derdiket li ser herêma rojka sor dibû. Roj hêdî hêdî bilind dibû. Şivana ji nava êla ji guhera pezê xwe radikirin. Fêza êla ketin berxbana berxê xwe ji koza derxistin. Gavanan dewarê xwe ji êla derdixistin. Kî ji êlê derdiketin berê xwe dida hêla çiyê seba li şerê wana temaşe bikin. Keçibûka gundiyan dîsa wek roja ewilî xwe xemilandin. Derketine sêrê çûn dewsê xwe girtin. Êdî Filît zanîbû emê mamê tevî Elî ji mewziya xwe dernakevin. Pêwist bû ku ew bi çûya ser êrîş bibira. Li êla Reşkota nêzîkî 3600 zilamê ku şer bikira hebû. Di nava wan de nêzîkî 500 hebî her tim heqê xwe ji Filît distendin. Ew leşkerên bi pere bûn. Tevdekê wan jî zilamê hêjayê sekvan bûn. Di destê sed hebî de jî tifingên lûle wana dirêj bûbû. Hinek qerebûn, hinek şişxan bûn. Hinekî wan jî ji yek gule diavêtin. Namlûya wana dirêj bûn. Li pişta sedên li sedên dinê jî seçme yek gule diavêtin lûlê wana qurt bûn. Yek derb tijî dibûn diavêtin dîsa tijî dikirin. Bi destê sedên din de şeş şeşegir demence. ber pişta bûn. Hinek cercûrê wana gilover hinek dîsa yek gule hildida. Nêzîkî sed hebî din jî ji şûr û mertal, kêr û xencercî bûn. Wê rojê tev li dora Filît amade bûn. Hemû kom kom bûn. Serekê her komekî cuda fermandarê wan cuda bûn. Wê demê xurt û merxasê Kurda kulîlk û gulbend girê didan. Gava ji dûr ve dihatin, rêberê wana di nav kifş di nav de kifş bûn. Gava dihatina nêzîk merivan, merivan mêrivan dînê xwe didayê. Di nava egîtan de kifşbûn ewana taybetî ji bi guherê ji bi guharê guhê wana dihatin naskirinê. Ferîd Gazî serekê koma kir gota wana. Ji hev belav bibin. Her yekî alîk nîşanî wana da got, bila kesek der, derbasî hêla kesekî nebe. Êrişê bibin ser wana ji her çar hêla ve mînanî xel, xelekekê tizbiya hevdu bigirin. Lêxin hûn bikaribin Elî ji min re sax bînin ku ne, nebû jî bikujin. Laşê wî ji min re bînin. Êdî roj dihate taştiyan, keç û bukan tilîlî kişandin, hineka lewandin ji bona şerê Eliyê Etmanekî û Filîtê Qûto. Sawa emê Memê gundê li ser li ser temamê şervanê Filît hebû, teva ji zanîbû emê û Elî merivên ku zû werine qutkirinê nînin. Fermandara fermandara fermandan zilama bi devê tifingên xwe girtin, destek diçû destê destê din dikete berê kevira ewana diparastin. Hêdî hêdî nêzîkî mewziya Elî û emê wana dibûn. Emê jî rûniştibû di nava mewziya xwe de mewziyê de ha halan dida hê hevalên xwe. Di êvar de şûna mewziyê xwe li ser du cih çêkiri ciha çêkiribûn. Di hela mezin de Emê û Elî Elî tevê çekdarê çekdarê dinê bûn. Ji bona wana biparêzin ji cihekî ewle bi bilind li ser li ser zinarekî de şûna şûna Eshed, Şêxmûs û Kemal çêkiribûn. Digotin bila hem me biparêzin hem jî der û dora bibînin gazî me bikin ji me re bêjin. Esed dêna dêna xwe daye leşkerê Filît mînanî reş reşreşka Morîstanga an jî roviyê roviyê here diziya mirîşkan dikevine berê kevir û çala. Çarpîka li ser zik hêdî hêdî pêş tên. Gava çav li leşker ket zarok bû. Hestiyê canê wî recifîn, xwe negirt gazî Elî giro, Kekê ev çi ye wisa mînanî reş reşka? Wê çawa be? Em ê zanîbû wê wisa bikin. Hala halan da Elî û got, Lawo netirsin, Filît li hêviya min bihê li hêviya min bihêlin, li benda bin hetanî hatin ketin çepira me ku gulê we gihiştine paşê bi nîşan biavêjinê. Wisa bikin derba ewilî biavêjinê ser reke Seraka li nava de kifş kifşin heciya bi gulik û gulbendin wisa bikin bila gulê we vala neçin ku derba ewilem derbeke giran li wan axin ew êdî zû zû xwe nadine ser me. Roj hate hetanî nîvro deng bi devê gula kesekî neket. Germa nîvro da ser serê leşkera ew diqijilandin. Rêya di deh deqa de bi hatina seba neyenê xuyanê pênc saetê de hatin. Gava tev ketine ber devê ber devê gulê etmaneka em ê got, Selewata bidin paşê lêxin, hêçiya te hêçiyê têne kuştin bila bi navê Xwedê herin. Ji me jî Ji wan jî hûn dizanin pêşiya me pêşiyê me gotine Xwedê berxa nêr daye ji kêrê re îro ew roj e wisa bikin bila laş têkevne erde bira ji pişta birê bireve dê wele dê weledê xwe biavêje. Dem hat em ê bi dengekî hêlî bi heybet gazî kir û got, Bercemalî Nûrî Mihemed Selawat. Bi hev re devê tifinga jendin tifinga jendin her yekî wana nîşan nîşana yek serekî an jî yek şev şervanekî girtibû. Ew di pişta çeperan de bûn. Merivê Filît didîtin di binê di binê têra re dixuyan lê merivên Filît ewana nedît didîtin. Mîna berxa ser jê be bi hev re ketin hetanî Dinê xwe rast kirin li wana jî jî dan hêwirza bi wana ket. Yê ketî ketiyê dinêya ku êrîş kirin he dûr ve bûn. Hê çend gav nediavêtin dihatene lêdanê. Bo qarîn, zarîn, hêwirze. Nêvî ji wana birîndar hinek li erdê dircifîn can didan, nêviyê din jî matmayî man. Hinek ber kevira derneketin, hinek jî ji tirsa şûnda reviyan. Bi hêwirze re dengê gula minanî teyrokê qasî nîv seatî paşê hêdî hêdî kêm bû. Vê carê li erdê nalîna birîndaran serê xwe hilda kesek nevêribû biçiya û saxî ji erdê hildana. Di derba ewlî de du kuştî û sê birîndar jî ji koma Mamê Elî hebûn. Birîndarê birîndarên wan tev ji serê xwe serê xwe û sûretê xwe vebûn. Kevanê qîrê newalê bêlendarê serê kevira erdê tiwî tev bi xwînê ve xemilîn. Filît jî matmayî mabû lê dev jê bernedida. Êrîşî ser wana dikir, mînanî mişkekî erdê bi kole xweliyê di ser xwe re biavêje, carê lê cihekî di ber kevirekî re derdiket. Di kur re derdiket emê ew dişopand. Hê serê xwe bilind nedikir emê mînanî teyrokê gulê gule bi ser de dibarand. Elî mînanî mişkekî ku bi pisikê bileyîze li cihekî nedisekinî. Wî alî gav dida, li hêleka serî xwe bilind dikir, gule berda ser leşkerê Filît ve digiriya hêla din aliyê wana wanê dinê dikir.